Ji bo her Kurdekê li her çar parçeyên Kurdistanê û her cihekê vê cîhanê sifkatîpêkirin pêşmerge û xwîna şehîdan malbatên şehîdan hêla sor e qet nabe bên bezandin lê ev hatiye kirin taybetî jî çi bête kirin neyête dubarekirin vê mijarê zêdetir gel birêz Rêvîn Kirorî Serokê Komîteya Karûbarên Pêşmerge Xola Pêncem ya Parlemanê Kurdistanê em beheskîn birêz Rêvîn gelek gelek spas ku hîn gel me dane. Ev hatiye kirin û hatiye gotin cihê şokê bûye ji bo her kurdekî. Lê bo çi welê hatiye ji bo destxistina desthelatekê yan jî meremeka hizbî sifkatî xwîna şehîdan û pêşmergeyan bête kirin. Silav û rêz kek jivan silav bo hemî pêşmergên Kurdistanê û malbatên şehîda. Bi rastî her kurdek tama azadiyê baş zanêtin vê azadiya em tê de. Bes bar dikem malbatên şehîda û pêşmerge çinkî qurbaniyeke mezin me ya di wê rêkê de day. Em zêdetir tama vê azadiyê dizanîn, em zanîn çawa bi çi zehmetiyê hatî. Bi car hindek kesana zehmet nedîtibîtin yan ji nişkekê ve hatibane ser sifreka hazir, ev destkefte bimînin nemînin bo wan belkeyî ne xemeka mezin e. Tu zanî bi xwe propaganda hilbijartina de bi xwe navê wê propagende ye. Yanî mirov dişêt lekeyiya desthilatê biket, mirov dişêt bêjîtin edaeka baş nebû, mirov dişêt beramberî hevrikê xwe kêmatiyê tu wa bêjîtin, projê min projeyekî baştirê ye, bes bi rastî eva tête kirin. Mirov di hikûmetekê de, desthelatekê de şirîk e, hevpişk e, wezîrê xwe yê tên, rêveberê xwe yê giştiyê tên, hemî dam û dezga de şirîk in û ev zimanê tête bikarînan bo roxandin, bo dijminkarî, bo em ne dijminê têkîn. Yanî bi rastî jî layanên Kurdistanî em em şirîkê têkîn ser vê axê. Me qurbaniya day pêk ve em ê di hikûmetekê desthilatdariyekê de proje dûm dirêj me yê tên. Belê bi rastî eva tête kirin tiştekî neqebûl kiriye. Taybet eva vê dûmahiyê hatiye kirin. Bawer nakim jî partî xwe bêxîte bêxîte tengaviyeka wesa ku eger piştrast nebin ev denget nabeyna van her du kesa de dengekî dengê wan e û bi rastî jî ew in sifkatî bi malbatên şehîda û pêşmerga hatiye kirin tiştekî yekcar yekcar neqebûl kiriye. Belê bi rastî jî berî nûke jî zor pêngavê xelet hatine havêtin mirovî digot belkey şaşî bin. Di zor qonaxa da yê serdemê şoreşê û heta ku nûke û heta ku 16 Oktoberê jî me gotî belkey li vêrê bes bîtin. Bes evanê ke hatiye kirin bi rastî tiştekî neqebûl kiriye û nayête qebûl kirin diviya ew zêdetir di ber xwe de bikevin ku pêşmerge tiştekî pîroz e. Eger rojeka pêşmergatiyê ew kesê rojeka pêşmergatiyê jî kirî bawer naketim vê rengê sifkatiyê sifkatiyê pêşmerga bikin. Pêşmerge û xîna şehîdan û ew dîroka bi taybetî jî hatiye yani nivîsandin ji bo avadakirina vî welatî yani pîroziyên vî welatî ne. Divêt her kesek ji aliyê xwe ve parêze. Lê ew sifkatiye hatiye kirin û diyar biye belge. Lê eger tu bi me behs bikî çunkî we jê xizmet kiriye bi taybetî jî di nava parlamentoyê de ji aliyê yasayî ve ji bo xizmetkirina pêşmerge û malbatên şehîdan. We weke partî çi di nava parlemanê de kiriye ji bo ku rêz li pêşmerge û xîna şehîda bête girtin. Ke ji van me wekû partî, fraksiyona partî zor hewlê dan û zor kar jî bo pêşmergayê hatîne kirin. Yani ew proje yasa me hebûn hêşta cêbecê nebûne û mêdewarên xola nû de cêbecê bibin. Bes nava proje an jî yasayê çaksaziyê de zor kar bo pêşmergayê hatîne kirin. Ne bi tenê bo pêşmerga belkey bo hemî îdaredana Herêma Kurdistanê û ew yasa yasayekî domdirêj e. Yani di xolekê de hemî belkey xalet wê cêbecê nabin. Zor tişt bo pêşmergayê hatiye kirin, ji kem endama, ji pêşmergê dêrîn, pêşmergê nava şoreşê, bê ciyawazî bo hemî pêşmerga. Rastî hemî hemî wexta me xwe wesa em xwe deyne îfade kirin û nava parlamentoyê jî de me wesa xwe da îfade kirin zêdetir em însanên Kurdistanî ne, em perwerdê rêbaza Mela Mistefayê ne ku divêt em mirov bîn, paşî Kurdistanî bîn, paşî jî ji nîka jî em di nava fraksiyona partiyê de. Milkeçê awamirê serkirdayetiya xwe bûyne. Zor karêt başit bo pêşmerga hatîne kirin, zor danûstandin li gel hêzên hewpeymana hatîne kirin bo hindê me bibîte yek pêşmerge, leşkerê Kurdistanê hemî li jêr çetreya wezareta pêşmerge de bête rêkxistin, yasayên yên baş hatîne deynanê bo pêşmerga, belê bi rastî eva tête kirin. Tişên her gile û gazindeyekê bikin desthilatdariyê belê eva tê te kirin bi rastî dê her dubareke me ve tiştekî neqebûlkirî bû û yaş wê girantirê yanî mirov bêt berexet û te her serkewtên serkirdeya serkirdeyek bi van helsikewtal wekî însanek komîdî yan însanek yê çawa bêjim li ser şanoyê bêt û biçîtin û Şêt propagendê bi xwe biket. Bes ev sivikkirina layenên dîtirê car roxandin, car partî her danûstandineka xwe de yan jî propagenda xwe de em dê ava kein. Ew bêjin em dê roxînîn. Eva tê te kirin yek mang e me nedîtiye projeyê wan layena projeyekî diyar bit bo xelkê Kurdistanê ka dê çawa hukimraniyê di kabîna bêt de ken. Em dê çawa berdewamiyê deyne? Ev ev yasayên hatîne dananê di kabîna borî de çawa dê berdewamiyê danînê? Belkî hemî bizavên têne kirin, hemî hewlê têne danê bo roxandinê. Ya ji wê xweştirê bo mirovî ev ye layenê beramber yan cêgirê serokê partiyê ku serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye bi gotineka gele geleka Ya ya kurd bersiva wan den. Yanî qet neçûyê behsê wê roxandinê, behsê her tiştekî yê tê te kirin, tinê dibê tê kake danîşin ê we natiwanin. Yanî bere xwe dê axiftinek nabeyna van her du keltora de, nabeyna van her du eqliyeta de ya çawa ye. Êdî xelkê Kurdistanê bi rastî divêt divêt van kesa bêne sizadanê. Yanî siza jî ser sindoqê dengdanê ye. Te behsa sizadanê kir û sindoqên dengdanê lê beriya sindoqên dengdanê rêkarên yasayî hene divê bigirine ber ji bo ku karên hosa sifkatî pêkirina hosa dubare nebe her kesek sinorên xwe bizane bizane jî hêlên sor û pîroziyên vî welatî çi ne hîn weke hukmê karê we nava komîteya karûbarên pêşmerge de weke serokê komîteyê û nizîkiya we ji wezareta pêşmerge ji malbatên şehîdan ji malbatên pêşmergeyan ji aliyê yasayî ve Malbatên şehîdan, pêşmergeyan çi li ber e, dê çi bikin ji aliyê yasayî ve? Tu zanî ji aliyê yasayî ve belê. Bi xwe ev e tiştekî me got tiştekî neqebûlkirî ye û tiştekî neyasayî ye, tiştekî neeqlanî ye. Yanî heta eqil qebîl nake, ne bi tenê yasayî jî bin. Çunkî heta ku nike bêrêzî bi tenê ji layê Dagirkerên yên Kurdistanê ve, ji layê neheza ve, ji layê dijmina ve sifkatî pêşmerge hatiye kirin. Heta ku nike ev li ser zimanê kesekî bit yê pêşmerge wî diparêzin, yê pêşmerge zêrevanê wî ne, yê pêşmerge welatê wî diparêzin. Bête kirin ekîd ez jî li gel wêrê me ku rêkarên yasayî bêne wergirtin. Aya ev ev yanî gehiştiye wî hedî jî ku bêjîn belê Eva he dengekî durist e. Eger wan jî berevanî ji xwe heye, ew jî çên berevaniyê bikin pirrêkên yasayî û dadgehê bila bila bêjin ev e dengekî çêkiriye. Belê malbatên şehîd û pêşmerga bi rastî jî divêt pêngavên cidî pavêjine ber yên yasayî ku vê sifkatiyê li ser xwe qebîl neken. Baş e. Dema hîn nava parlemanê de bûyne û eva berî nûke bi taybetî jî we dîtî we guh lê bûye. Hebiye carekê bi vî şêweyî çi navxwe çi jî ji derve bi vî astî sifkatî pêşmerge bi xîna şehîdan Herêma Kurdistanê bête kirin? Ji layê take kesa ve belkey, ji layê dagîrker û dijmina ve belkey hat bête kirin. Bes bi rastî ev tiştekî namo ye. Wek min gotî Pêşmerge kesekî biparêzin û tarîxeka dû tarîxa pêşmerga bizanîtin vê sifkatiyê pêşmerga biketin. Çunkî eva heta nike em dê her dubare kein berhemê xwîna şehîda ye, berhemê vê qurbanîdana vî xelkî ye, berhemê xebata pêşmerga ye. Sala em hemî çiya da bûn, me deng nebûn yanî bo denga bo denga me kar nedikir, bo azadiya welatekî welatekî bindest me xebat dikirin. Evro ke em gehiştîne wê azadiyê, yanî bi rastî bi her qurbaniyeke bîtin. Em ên pêşmerge û xelkê Kurdistanê divêt vê azadiyê em biparêzîn û we nekeyne rê nedeyne kesekî hem sifkatî hem jî vê ezmûna paqij û azad a ya xelkê Kurdistanê bi dest xwe ve înayî bi xwîna şehîdên xwe bête pêşêlkirin. Gelek spas berêz Rêvîng Hirûrî, Serokê Komîteya Karûbarên Pêşmergeya Xola Pêncem ya Parlemanê Kurdistanê pawekî rastaxweş di wekî gel me de bûn. Gelek spas bû we.